Ji navenda weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba we bi hêvî be. Sibaha we digel vê roka buharê xweş weke vê rokê xweş û geş be guhdarên Hêvî FM siba we bi xêr. Sibeheke şêrîn bi dengê Nemir Mihemed Şêxo, sibeheke xweş bi şekir ji navenda weşana Hêvî FM spêdeyeke taybet li ser jiyana Mihemed Şêxo. Belê guhdarê me em ê îro hewl bidin hinekî wek dibêjin lemhakê ji ser jiyana hunermendê Nemir Mihemed Şêxo bidin û em bi hêvînê sûdakê xweş em jê werbigirin. Li pişt maykê zê bore bim bi awayekî zindî ta saet 11 ez kaçeya Osman û hevkarê me bavê Mihemed Îmad Darê û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM li ser pêla 100.5 spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM ya taybet li ser koçkirina Nemir Mihemed Şêxo kesê ku ku bixwaze tevlî me bibe karê tiriya hejmara me yê telîfonê di 429 566 têkiliyê bi me re bike. Hûn min hişyar kin hemî adara Hûn min hişyar kin. Belê guhdarên Hêvî FM dubare dema we xweş be, dema we bi hêvî be sibeheke wilo nû. Belê kaçiya wek em dizanin îro wek yanî Her sal wek vê rojê ji xwe bîranînek yanî em Belê bêjin wek anakê pir giran e. jî di stranê jî di got Mihemed Şêxo her adarê mî wîna rakin. Belê yanî tu dî subhanallah wilo însan cana jê yanî dibîne weko jê vixuyayî yanî tu weko dizanîbû di adarê de wê jiyana xwe yanî ji dest bide. Belê. Mihemed Şêxo bi rastî yanî em karin bêjin di aliyê muzîkê de di aliyê hunerê de Berî dibê jiyana wî taybet dengekî cuda bû. Dengekî yanî em karin vê bêjin bê mubalexe. Taybetmendiyek tenê dengê wî bû. Dibistanek li halê xwe bû. Yanî ne teqlîda kesî kir. Heger stranên kesî din gotibin jî lê bi rengê xwe digot. Yanî te te nedizanî ku ev stran bi rengê wî ye yan yanî ev te nizanîbû ev stran a hinkî din e yan a wî ji ber ku bi rengê xwe taybet digot. Her û her her û her li ser wê biska xwe tembûra xwe bi tenê dikarîbû ev qeyse yanî ev afirandin bida wek dibê ev îbda bikira. Ji bilî ku tev ku jiyana wî hevqeysî astengî û evqas kêşe tê de hebûn û evqas yanî ji derveyî welat çû jiyana xwe berdewam kir li gelek devera lê tev wilo jî tiştek da tiştekî giranbuha hişt ji me re yanî em karin bêjin ji me re hişt kesê ku ku bi warê hunerê girêdayî. Belê bi rastî jiyana wî na gelekî zengîn e ku em li ser biaxivin. Destpêkê de gelek dibêjin mamoste Emad dibê hin jê dibêjin li Xecokê ji dayik bûyî hin jê dibêjin ji gurba wî. Ta roja îro jî hîna kê wek bê gelek şaştî di vir de çêdibe. Na ew bi xwe biborînin li Xecokê ji dayik bûyî. Zanyariyên wek dibê yanî mewsûq em dibêjin e. Li Xecokê ji dayik bûyê. Di sala 1968 û li wir jî ji xwe jiyana wî berdewam bû heta yanî dibistana seretayî li wir berdewam kiriye. Li wir û berî wê jî ji xwe berî ku dibistanê jî yanî bixwîne Qur'ana pîroz xitim kiribû li ser destê Mele bawer dikim Mele Mihemed Seîd. Seîd Mele Mihemed yanî ez heger ez ne şaş bim di navê di navê ew kesê ku wî fêrî Qur'ana pîroz kir ji xwe li Xecokê yanî çokaniya wî destpêka wî li Xecokê bû çêbûna wî li wir bû û hem jî li wir dibistana seretayî jî berdewam kir. Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn Hey narîn hey narîn delalê Megrî em hevalin hey narîn hey narîn Megrî em hevalin delalê. Narîn kaçiye hey narîn hey narîn Delala çiyaye delalê Ew nav gul û giyaye hey narîn hey narîn Nav gul û giyaye delalê. Narîn ke bixemlînin hey narîn hey narîn Delalê bixemlînin delalê Gulalê bireşînin hey narîn hey narîn Gulalê bireşînin delalê. Belê guhdarê me dubare sibaha we bi xêr be, sibaha we bi hêvî û geşbînî be. Kaçiya îro ji ber ku wek me got koçkirina hunermend Mihemed Şêxoyî û bîranîna wî ye. Em ê pirsa xwe ya pêşbirkê jî di derbarî wî bidin. Belê mamoste Îmad lê pirsek me yî do hebû ya pêşbirkê em ê bêjin ku do pirsa me digot hunermenda Kurd Eyşe Şan di kîjan bajarî hatiye veşartin bin ax kirin ew bersiva dirust ez mîr e em spasiya her kesê ku hewl da beşdarî me bibe ta ku bersivê pêşkêşî me bike lê îro pirsa me roja pêncşemê ew e li ser zimanê Kurdî berê me digot lê îro Bi taybet li ser hunermendê nemir Mihemed Şêxo em ê bipirsin û pirsa me dibêje. Berhemê hunermend Mihemed Şêxo çend in? Kasetê wî nî tomarkirî çend kasetê wî hene? Belê û aniha têkilîk bi me re î ser jimara 429 566 em bêjin siba te bi xêr. Sibaha we bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Baş in gelekî spas bavê Rêzan. Hûn sax bin. Mamoste Îmad Darî îro hatiye sibehê em silavê me ji we timama re. Wey ser sera ser çava bavê Rêzan. Tişta fen ew tabi'ê mamoste Îmad e. Helbet. Sax bin. Kulîlkek kêm e ji cem we silavê me jê re Sîwan. Silavê me jê re ne. Silavê me jê re ne. Xwedê dizanê mamoste Îmad. Dizanê hunermendê nemir Mihemed Şêxo bi rastî xisareke mezin bû ji hunerê re yanî. Bilbilê Kurda bû Bilbil el Hezîn bi navê îna yanî. Bi rastî ewna weka te kerem kir ew jiyaneke wî yê hunermendî yanî heye xas pê heye yanî. Bi rastî wî rêk girt rêke wilo Xas pê bû yanî bi rastî dilê dilê alemê teva êşand bi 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 lehnê xwe û bi gotinê wî weka ê Emerê Lalê wana timam bi rastî fenanekî gelekî gelekî bi qedr û qîmet û giranbeha bû yanî cihê wî xuya ye bes mixabin ji xwe berî hemû tiştî heyva azarê heyveka hem şahî ye û hem gelek gelek xemgîniyê me di heyva azarê de nizanim em zalimandiye em zalimandine vê vê dîrokê di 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 tarîx de me de tarîx de bê çiqa bûyer hatine ser serê Kurda û û sersala Kurda ye jî 21 Adarê dizanê yanî em hêvî dikin ku ku eydeke xweş 21 Azarê xweş bê ji miletê me re û em eyda timama jî pîroz dikin. Ev jî hêviya dişayê. Bi rastî hunermend Mihemed Şêxo yanî cihê wî ne me got xuya ye yanî û elhanê wî û çikê wî ne bes mixabin em dibêjin miletê Kurd bi qîmetê ne şuerayê xwe û ne bi ne fenanê xwe zanin ille piştî Em wan feqidênin, mixabin yanî. Piştî koçkirina wan ne yanî. Piştî koçkirina wan a nû vêca em dibêjin Mihemed Şêxo hê wextê wextê mewcûd bû kesikî kesikî parîk nan yanî tiştek nedayê da û û û û em zanin bê çi bi serê wî hat dikanî wî hate girtin zilma ku hate serê wî na û û gelek gelek yanî êş û azar gelek şandin û hem feqîrtî penaber bû çû Îranê Weka rehmetiyê navî çi Gerepêtê Xaco got min 40 salî ji Kurda re strand gumlekek li min nekirin. Ewê Berazî Mihsin Yusuf Berazî Yusuf Berazî derke ew ew Mehmûd Şakir behsa wî kir wextê gerêkek serê wî de hat kesikê îtîraf jî pê nedikir. Şi'irê xwe nîsandina xwe dihat belavokin çê dikirin dida xelkê digot hema bes bes nû bifiroşê jiyana xwe derbas bikey. Piştî ku çû alemê seyka got wela Yusuf Berazî ê me ya. Hineka ji Helebê hatin li wê dirê xwarin êdî ji alemê re bi perê biha jê re çêkirin. Em hêvî dikin ku miletê me yê Kurd hê hê însan ser ser jiyana xwe bişearê bi qîmetê. Wellahî Mihemed Şêxo dinya ser xirab bû. Em jî hazir bûn Di cenazê wî cenazê wî de ê wî jî û rehmetiyê Cegurxwîn jî em çûne pêşiya wî na dewara zorê rehmetiyê Cegurxwîn jî. Yanî piştî ku diçin em bi qîmetê wa zanin na em ez ê xwezî ji xêra Xwedê re min Cegurxwîn dît wan heme em ez pê re peyivî bam em Şêx Elî. Yanî em dibêjin miletê me bera meyzênin însan in hene yanî îmkaniyat ebqerî ne û didin û kesik li vê dê windana bi qîmetê wa nizanin. Û alem îmkaniyatê we hene. Mihemed Şêxo çima na? Walla niha gerek timsalekî wî bi zêr çêbibe yanî ji ji. Yanî kesê kesê ku sax e tu dibêjî yanî gerek mirov li wa xwedî derkeve hunermend yekî wek Mihemed Şêxo yanî gerek bi saxî bihata wek dibê ev qîmet û ev nirx bigiyayê yanî. Rast e. Xebera te ya. Belê wilo ye wellahî. Belê bavê Rêzan. Gelekî spas te pirsa pêşbirkê te nas nekir bavê Rêzan. Te pirsa pêşbirka me nas kir? Bi Xwedê niha wextê ser telefonê got bi Xwedê ez nizanim çend di berhemê wî ne. Ka çi ez îhtîmala bidim? Îhtîmala te em ê bidin îhtîmala te. Em îhtîmala te bidin îro. 12 14 17. 16 17. 17. 12 17 welat ez ê nekira bida. Yani ya 12 ya 14. Yek ji hevdeh. Bere bere walla bere 12 bin. 12. 12. Belê. Meşterdanî bavê Rêzan. Ser çava bavê Rêzan. Gelekî spas. Gelekî spas. Min qedr û qîmet ew anî bîranîna we saeta we gelekî xweş. Ser sera ser. Ev jî qîmeteke win didine vê hunermendê hêja. Gelekî spas ev e hêviya me ku em tişkî ji war bikin. Walla hûn texsîr nakin meheta Hêvî FM cihê rêz û îhtîramê û teqdîrê ye. Gelekî spas gelekî spas bavê Rêzan ji bo beşdarbûna te. Girêdan ji ji emelê we tera ne ji bo tiştekî dî. Spas ji te re. Ser sira ser çava. Em jî bi beşdarbûna we û dengê we kêfxweş dibin. Walla em gelekî kêfxweş in bi we û bi stranê we û bi enwaê hûn diqedimênin beramica û mijara û Xwedê bi we re bê. Her şad bî Gelekî spas bavê Rêzan. Spas bavê Rêzan ji bo beşdarbûna te. Bi rastî gotinê bavê Rêzan gelekî cihê spasiyên û gelekî xweş bûn. Wek got gelek ji me mamoste di Nav me de ne hunermendên hêjan û delal in, dengê wa û stranê wan a cihê serbilindê bilindayê yê lê mixabin em wek bêqîmetê wan a nirxin wan a em nas nakin ille piştî ku ji nav me diçin. Kaçya ji xwe di dema hunermend Mihemed Şêxo de yanî di wê demê de bi rastî hunermend Heg em bêjin ana hinekî belkî ragihandin yanî êzgeh televîzyonên me çêbûn jî. Lê di wê demê de tişkî wilo tune bû jî lê bes cardî yanî em bêjin di mafê wî hunermendî de û hunermendên wek wî de û gelek yanî devera de astengî dihat kişandin. Çima? Ji ber rewşa aborî û kes tune yanî îro mixabin nizanim em vê bêjin êşa êşik Yanî giştî eva ya. Heta ku hunermend yan nemire yan meşhûr nebe kes yanî xwedî lê dernakeve. Di dema berê de jî û dema me ana de jî. Yanî dema ku hunermend Mihemed Şêxo çû û ev qeys koçberî û ev qeys yanî penaberî kir. Di wî çaxê de jî bi rastî yanî astengî ji aliyê gelek tişt hat kişandin. Peywendî bi me re? Belê peywendî bi me re yana. Siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. We siba te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas Firyal çawa yî? Walla siba we rebî. Belê. Berî gişî silavê min ji Ebû Rêzan re. Min ê bi gota wa wî a dilê min got. Spas. Û wekê dibê heya Sax bi ê fenan û feqîr bi û çîk bi kes rokê derî lê ve nake û nabê ka halê te çî çawa îca piştî du dimri du didirin dibê namire namire ê feqîr o mir çû. Belê. Erê wela. Belê tu dibêjî çi erkê me yê li hunermendê me yê anakê ku di nav me de ne ê ku tiştna gilkê xweş me re pêşkêş dike. Ewa ê gerek îca yanî mero dama wî bike mero li halî bipirsê çilo yî çawa yî. Yanî ji xwe re kasêtkê derxî yek dama wî bike ke elam wek wekê dibê her kes. Belê. Em bi hêvîn in Firyala Delal û te pirsa pêşbirkê nas kir? E. Çi qeys e? 14 ne. 14. Em ê ji te re binivîsînin. Gelekî spas Firyal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te. Ma re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste Îmad helbet nemir Mihemed Şêxo stranê wîna di nav me de mane û ê bimînin ta dawiya jiyanê. Ew bi taybet rengê stranê wîna gelekî cuda bûn ji hemû stranê ku dihatin tomarkirin wê demê de. Ji xwe min got di destpêkê de jî min got hunermend Mihemed Şêxo li gor wek birayê wî hunermend Baha Şêxo ji xwe em rokê ez pê re axivîm û em rûniştin bi taybetî ser vê mijarê gelekî axivîm bi rastî. Mihemed Şêxo bala xwe bidê ka çi ya ne wek her kesî gava ku dest bi hunerê kir. Mihemed Şêxo dest pê kir û stranin digotin digot yanî heta digiya astekê digot hîn strana kurdî negiyayî wê asta ez dixwazim. Dixwest tiştekî gelekî bi qîmet û bi nirx bide strana kurdî û ma û ma heta ku dî ew sewiya ge ew dixwaze ji nûv re Îca wek dibêjî wek bi rengekî giştî û fermî em bêjin dest bi stranê kir. Belê û anha têkilîk dib ma re em bêjin siba te jî bi xêr be. Siba we bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Gelek spas. Spas. Em xêrnehatina mamosta Îmad dikin. Spas ji bo te. Û pirsa we me got 15 ne. 15? Ê min 15 negot aslan. Min got 12 û 14 û 17. Gor min pirsî got 15 resmî ne û zêdeyî wilo yê hefelata hene. Em nizan vê cel. Kêfa te. Beşderdanî 15 mamosta Mesûd. Belê. Saeta we xweş. Ser çava. Saeta te jî xweş bû. Gelekî spas bo beşdarbûna te. Me re va bersivik ne wî bersivik ne hijmer hat. Dibê 15. 15. 15 me nexistibû. Me nexistibû nav de. Belê xwe nakê. 15 bi kêfa xwe yî yani. Kêfa xwe yî. Belê mamosta Îmad Nemir Mihemed Şêxo gotin ku dema ku bû 20 salî ne hewl da ku li sazê xwe yan jî bielime ku li tembûrê xwe fêrî wê bi. Hunermend Mihemed Şêxo di destpêka xwe de wextê hat dibistana xwe ya orteyî ya î'dadî ku bixwîne li Qamişlo. Ji xwe berî wê jî dest bi tembûrê dikir û yanî hunermend Mihemed Şêxo ji xwe dixwest li tembûrê xwe apekî wî hebû. Apekî wî di karê em bêjin necariyê de dişuxilî. Tembûrek digot ji xwe re çêkir. Îca Rehmetî Mihemed Şêxo digot got tembûrê tê bidime ez ê ji xwe re lêxim yanî. Nedida digot yanî ez nadim. Korokê ji roja yanî hingî israr kir. Got jê re got heger sê strana ez ê ji te re bêjim. Gite lê xist tembûr ji te re. Eywa, ew xweş bû. Radibe her sî strana lê yeka ew lê dixe dibê filan stranê dijî di lê dixe a di dua ew lê dixe a siya ew dibînî ca ji xwe berdewam dike dibê ya bo ji te re ev tembûra han. Lê piştî wê îja yanî tembûra wî gava gitê te dî digotin nû di destpêkê de ji xwe me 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 behs kir me got Qur'ana pîroz xitim kiribû. Belê. Îja li malê hay wî jê tune di ê melê gund tê hundir ew jî ji fediyar ji wê demê dikabê yanî hîn ew çîk hebû tembûrê dixe piş dîwar de piş perdê di deverkê hûn tên û mêvan pala xwe didênê dişkê ew tembûr. Wî ev ne baş e. Erê. Îca di pey re ji xwe li vê dekî xwendina xwe a orte berdewam kir û bandora hunermend Aramê Dîkran gelekî lê bû. Di wê demê ji xwe digot diçû konsertên wî hazir dibû û stranên wî digotin û yanî wek bêjî stranên wî tanîn ziman û bandora wî lê bû û ji xwe ew bû destpêka wî got yanî wî jî dest warê hunerî kir. Belê. Û ji xwe piştî got yanî di sala 72 de bawer dikim 69 wa dera yanî nêzî hefteyî gava berê xwe da Libnanê li wê dekê jî hunermend Seîd Yûsif û gelek hunermendên din komek çêkiribûn bi navê Koma Newroz. Mihemed Şêxo jî tevlî bû. Tevlî wê bû ew di wir jî berdewam kir ji xwe du sala du sala jî di peymangeha muzîkê de li Libnanê xwend. Belgename jî jê stand û di Yekîtiya Hunermendên Libnanî de hate tomarkirin ji aliyê dewleta Libnanê de. Yanî ne hunermendên Kurd taybet bi hunermendê Libnanî di wir de hatibû tomarkirin. Ta niha ew belge jî li cem birayê wî peyda dibin. Sebra min bê te nayê Şîrînê nû gihayê Tez kuştim tez helandim Tez berdame dinyayê Tez berdame dinyayê Axo yeman şikirayê Rê dûr e xaber nayê Çavê min birê vemayê Axo yeman şikirayê Axo yeman şikirayê Rê dûr e xaber nayê Çavê min birê vemayê Axo yeman şikirayê. Zanî Tu bi derdê dila zanî Nazik û nav giranî Tu bi derdê dila zanî Tagir berda vî canî û hîn jî tu nayê rayê Hîn jî tu nayê rayê Axoya man şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min birê ve mayê Axoya man şikirayê Axoya man şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min birê ve mayê Axoya man şikirayê. Bûm nexweşêk bê derman Ji derdêk te kire wisan Ez bûm nexweşêk bê derman Ji derdêk te kire wisan Nedî wek te bê îman Dereket me belayê Dereket me belayê Axoya man şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min birê ve mayê Axoya man şikirayê Axoya man şikirayê Rê dûr e xeber nayê Çavê min birê ve mayê Axoya man şikirayê. Dubare rêz û silav û gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM ê bi we re bi bi taybet li ser jiyana Nemir Mihemed Şêxo anha têkilî ki bi me re yên bêjin siba te bi xêr. Elo sibav bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas can û bar. Çawa yî? Baş in spas Rebî tu sax bi. Tu çawa yî? Walla sax ya rihêt elhemdulillah. Wey spas ji te re. Bo we jî. Belê kerem bik. Bi Xwedê çika we ser hunermendê mezin Mihemed Şêxo belê. Walla hunermendkî gelkî mezin bû gelek teedayî xwar ji bajarê xwe çû ji welatê xwe çû yanî tişkî gelkî zor xwar û mawilo jî yanî terka stranê xwe nekir û terka welatê xwe nekir û terka yanî mebadiê xwe nekir lê ser a xwe ma û ji bo wilo yanî ez bê ti carî miletê me wî ji bîr nakin wê bimînin yanî va em em çend sal bi dû de ne wê bimînin zakîra me di û ê zarokê me û ê bi dû me di ekîd wê bimînê ji ber ê wilo ti carî namirin. Belê Bi hunerê pirsek xwe belê. û bi tiştê xwe yanî dimînin nav alemê re. Ji xwe gava ku hunermendekî wilo bi taybet ew bi dengê xwe bistirê wek dibêjî yanî staylekî wî bi taybet bi wî hebe dibe wek dibistanekê yanî bi rastî. A a xebera te ye. Walla eyn dibistanek e me rojê dielime û hunermend hemil ber destî yî dielimin. Me îhtîramê min ji te re teb'an. Belê. Spas. Belê pirsek me heye canûbar di çend kasêt ê Mihemed Şêxo Mihemed Şêxo ê tomarkirî ê misecel gelo 12 yan 14 yan 17 ne? Na 14 ne. 14. Em îşter deynin 14. Gelekî spas. Saeta we xweş. Wey spas îşter jî ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste Îmad dema ku Mihemed Şêxo çû Libnanê te di wir de aheng li dar dixistin. Erê gelek aheng li dar dixistin û yanî li wir ji xwe me got me got koma Newroz jî hebû di wê de jî beşdar bû. Lê tiştekî xweş heyî di vir de rojekê bawer dikim sala sînema Rîvolî hek ez ne şaş bim navê salê li wê dekê konsertekê li dar dixe û wezîrekî Libnanî jî tê hazir dibe Saib Selam. Reîs, Reîsê Wizara, ser, Serokê Serokwezîrê Libnanê. Serokwezîr bûn. Belê. Anha têkilîk dib me rê mamoste Îmad em ê bigirin têkiliya xwe dûna me vegerin bêtir ji ser we axivin. Belê. Elo siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Çawa yî Cîhan? Rastayê were Arîna. Katiyayê. Ma dengê Katiya ne wan nas dike. Ne belkî çaş bû ji bo Îmad mamoste Îmad. Dibîne ez li vir mana dibê ez. Em dîsa maqûl Arîn pêr hatiye. Çawa yî Cîhan? Rewşa te çawa ye? Belê te bersiv nas kiriye? 12 yan 14 yan 17 kasetê tomarkirî ji Nemir Mihemed Şêxo re. 14 mişter binivîsînin. Kêfa te stranê wîr tê? Tu stranê Mihemed Şêxo guhdar dike? Wî her bijî ji te re keça delal. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîn di nava kêf û xweşiyê di cîhana delal. Belê em bên em herin Libnanê, em vegerin Libnanê. Em vegerin herin Beyrûtê dema ku ahengê li dar xist û Reîsülwuzera Saib Selam Serokwezîrê Libnanê Saib Selam li wir bû. Bilî ku bi kurdî nizane. Û stran Mihemed Şêxo bi strana bi kurdî dibêje. Belê û di bala wî kişand ji xwe dî ku tiştekî wilo xweş ne yanî jêr got digot nû çû yanî dengî gelekî xweş û dengî wek dibê dî tiştek li cem wî heyî gelekî xweş e. Yanî ev jî yanî bala xwe bidê heger ji me re tişkî dibêje ew tişt dibêje ino dengê Mihemed Şêxo taybetmendiya xwe fird dike. Belê pêwendî kitê bi me re yê? Elo? Siba te bixêr. Sibaha we jî bixêr ser çav. Ya min dibe vê sibê wilo şewq û bereq ji zê heyzayê dil çê navê bavê Mihemed mewcûd e. Oy ser çava birayê Mihemed. Çawa rihê min? Gelekî spas. Çi xebere te ne? Wellahî hûn baş bin ê me ji xwe em baş in. Ya derdê min hûn baş bin ya. Belê. Ka tu çawa yî? Wella elhemdulillah tu sax bi. Çi xeberê te ne? Bi Xwedê bi başiya we em baş dibin. Wellahî yanî ez vê vê ez vê gotinê ji ji mamoste Mihemed Şêxo re dibêjim lano bibû istorelo û rehma Xwedê lê bê û li miriyê hazira teva bû êk kesek guhdariya me dike. Rokê daweta birê min lê xist li Amûdê. Belê. Te dî birê bêxwedî ka tade lê dikirin. Ke me bir xurfakê, xurfak me nî sirrî hebû. Canigî wî ji vir hefka soro derketibû ji bin text. Rabû ez hatim cem sekinî min rehişt birrekê. Gotê çi bike? Min got ningê te şekim tê xist ser ningê xwe de. Ez kinim lo ez kim lo. Ma kem kirî rehma Xwedê lê be. Zekeriyatê min gelkî bi mamoste Mihemed Şêxo re ye. Belê. Ê ka tu çawa yî û çi xebarê we ne? Wellahî sax bi Rebbî. Wela bêriya dengê te kiribû. Wey ser çava birayê Mihemed Emîn. Çavê min e. Tu jî û Kaciya jî û Hesan jî û hemû silav û rêz ji we teva re. Gelekî spas ji te re birêz Mihemed. Te sax bi Rebbî. Te sax be. Pirsek pirsek me heyî te bersiv nas kir yan na? Erê wela 14. 14. Beqlê me ha. Kes şas nebim. Şara eqlê xwe kir. Meşter deynin. Belê. Tu şansê xwe. Wela şansê min tune. Na wê inşallah wê hebe inşallah. Wa bavê Mihemed. Şansê me heba ya ez ê bi qundere û gerifê derketim ya. Şans ne wilo tenê ye birêz Mihemed. Belê. Belê gelekî spas bo beşdarbûna te têkiliya te bi me re dimîn. Û cejna we pîroz be. Ser sera ser Xwedê çavê we hema û Xwedê miradê we bike. Wey tu sax bi Rebbî. Spas ji te re dimînî di nava kêf û xweşiyê de û ev ken herdem di jiyana te de hebe. Birêz Mihemed kenî gelekî xweş e bi rastî geşbîniyê xwe dilê min. Ji dil ji dil dikene tane ke insanek ji dil dikene wilo bi rastî mero geşbîn dibe bi kenê wî re. Belê wek got jî Nemir Mihemed Şêxo gelekî dirêj bû. Ji gişa dirêjtir bû. Gelek ev xal gelekî tê ser ziman ku dirêj bû û astengî jê çêdibûn dema ku Tu zane ana ana ez tiştek wilo hat bîra min bi rastî wilo bîranînek min jî pêr hebû ji xwe carek ew tenê bû ez çûm ba wî rûniştim. Ez gelekî biçûk bûm temenê biçûk bû. Îca hingî digotin digot mamoste Mihemed Şêxo wilo dirêj e û yanî bejnayî dirêj e. Îca daweta pismamekî me lê xist li Hilêliyê li vê dekê. Min jî min digot kam bibin cem ez ê jê re bêjim bera bê wê wê destê bigê merweha me ya na. Wilo ez çû çû erê wilo mabû îca hingî ez biçû wilo min kêfa xwe jê re tanî bi rastî ew jî wilo wek ana yanî ji xwe birayê Mihemed Emîn got hat bîra min ev ev tişt ez çûm wilo ber wî rûniştim û min got min got wela dengê te ez yanî dixwazim dengê te bikim wilo piştegaliyê bê stran. Belê aniha têkilîk dib me re mamoste Îmad bêjin siba te bi xêr. Sibaha we bi xêr bê û sibaha we bi kêf û xweşî bê înşallah. Çava mamoste Selah. Çawa yî bavê Mihemed? Gelekî spas ji bo te. Xweşika hêja û delal tu çawa yî? Gelekî spas ji te re mamoste Selah. Îro programa we ser hunermend Mihemed Şêxo ye? Belê. Walla te dît hunermend milet daîma di heqê hunermenda de kêm yanî kêmayî wî gelekî hene ne hindikî jî. Yanî hunermendê hêja û delal Mihemed Şêxo tiştê got kirî Îtîmad ser zatê xwe kir yanî. Heta di jiyanê de bû kesî hay jê nebû. Yanî Mihemed Şêxo marûf bû, te dît piranî timam ê helbestvana bûn, ê Seydayê Cegerxwîn bûn, ê Seydayê Têrêj bûn, ê Yûsif Berazî bûn. Yanî ya me ya me ketiye zindanan de û qere teebiya çûwe Libnanê. Te dît wê rojê ez dibêjim te agahîk xweşik ser jiyana wî da. Te dît heta meha jî xwend û çûbû Kurdistanê û Seydayê wê Mala Mistefa jî pêşwaziya wî kiribû û heta çûbû Kurdistana Îranê jî li wê derê jî ders didan. Û şagirta wî Nisrîn bû ez bê hema anî ji xwe re ewna. Bes kesî hey jê nebû. Yanî hunermend ne ew tenê. Hunermend heta ku di jiyanê de ne yanî milet hey jê nîne illa piştî ku dimirê Hemed Şêxo di misteşfa Wetenî li Qamişlo de mir û du kes li pey li bin serê xwe nedîtin yanî di hejariyê de û di feqîriyê de çû yanî. Ew piştî çû vêca dibêjin hunermendê nemir. Yanî Mihemed Şêxo gelekî êş û ezab bû, ketiye zindana de û stranî timamê qewî bûn, ê ji bo miletê xwe bûn, ê ji bo welatê xwe bûn digotin. Yanî gereke mirov vê heqîqetê zanibê. Yanî em dibêjin gereke hunermend mirov alîkariyê pê re bike. Yanî heger stranekê bêjê mirov bihêlê ku meselen çar stranan bêjê mirov alîkariya çi ya manewî bê û çi ya û ya madî jî. Ya madî jî te dît ya madî wesîlek e. Îro wextê ku niha meselen bavê Mihemed îro çend stranên te hebin tu nikaribî meselen Tu bi bê tescîl bikê, ew bixê tomar bikê, ew wextê ku alîkarî te nebê, helbet tê nikaribê yanî. Yanî ev îro îtîmada te îro meselen mewahibê te mûsîqa ye, mewahibê te fenên muzîka, tu li tembûrê xê tu strana bêjî, wextê ku alîkarî bi te re nebê, helbet mirovê mênê li paş yanî. Mihemed Şêxo jî nefsa wilo bû yanî. Mihemed Şêxo gelek êş û asab dîtin heta yanî bi weke dibêjê neqlekê muqabile bi birayî re kirin bi ha Şêxo Got neqlekê ez ji eskeriyê de ihtiyat bûm ez hatim got ma îro çi yanî çima te axirî wellahî heqê çixara min rî negot çixarê vexwim yanî. Belê belê. Yanî ew li devê firna sekinî kesî nan nedidayê da. Yanî û tê yanî gelek şehdebûna insana got li devê firnê dikete dorê da yanî te dît wilo dirêj bû ji timama dirêjtir bû te dît sed rehma Xwedê li gorayî bê Erê wallah. û em dibêjin yanî weke dibêjê salvegera ya 28 ya ez dibêjim belkî Belê. em dibêjin sed rehma li gorayî bê ewî gelkî texsîr nekir ji miletê xwe re jî Û stranê ku gotin timam jî ser milet û ser welat bûn yanî. Belê. Belê mamoste Salah gelekî spas va ji bo va gotinê te yî xweş. Pirsa me yî pêşbirkê dibêje Kasetî wî kasetî wî 14 bûn, 14 bûn, 14 bûn. 14. Û ya talî jî strana gava ez birim gelî zindiya û ne veşêrin weke bohemiya. Serî wextê ku ez bêjim yanî cenazî na ew na ew stran danîbûne ser bi xwe jî yanî ew di kaseta wî da wî de bû yanî. Û em dibêjin yanî dengê îzea were hunermend yanî şoreş in ew jî weke şervanan e. Yanî di sewrata de di sewrata de wextê ku çê dibin ew distê wa û rîşa wa wextê ku dibêjin wa stranê qewmî yanî ew jî rola wa û bandora wa jî weke wa şervana ye. Gereke mirov alîkarî li hunermendê xwe derkeve û daîmen wanê teşcî bike çi di madî de bê çi di manê çi asta ku bikevnê de gereke mirov alîkariyê bi wa re bike. Û her şad û bextewar ji be ji we re Gelekî spas hûn ji bênin te re. kêf û xweşiyê de. Gelekî spas ji te re dijî bimîn di nava kêf û xweşiyê de mamoste Salah. Belê bi rastî mamoste Îmad di vir de xalek giring jî dema ku me anî ser ziman em ser nesekinî jî piştî ku li Beyrûtê bû dema ku aheng li dar dixistin û gelek xelk kêfxweş bûn bi dengî wîna Di wir de hunermenda erebî Semîra Tewfîq hewl da ku Gwîna têxe tevlî ew tîma xwe nî a muzîkê. Lê agahî bêtir ser nehate axaftin gelekî û ser kes ser nesekinîne jî. Ev wek dibêjin yanî hîn em nizanim wilo me zanyariyê wilo bi temametî me bi dest nexistin bi rastî. Belê piştî wêna jî di sala 1973 de ji dev Beyrûtê qeriya û berê xwe da Kurdistana Iraqê çû li Kerkûkê. Ji ber ku li wir agahî jêr hatin ku hin dixwazin wîna bikujin li Beyrûtê ji ber wilo hewl da ku jê derkeve. Kajiya erê ji xwe wilo tê gotin lê ew ji Beyrûtê gava got çû û berê xwe da Iraqê berî ku berê xwe bide Kurdistana Iraqê çû radyoya Bexda beşê Kurdî. Belê. Li wir ji xwe ew tiştê girîng ku çêbû ew bûyera girîng li wê de weşana zindî dikirin wê radyoyê. Mihemed Şêxo derket stranek li ser Nemir Berzanî got di wê demê de û di wê dema ku yanî şoreş yanî ez bawer dikim di wê demê de li dar bû. Ew ji xwe stranek kulo zindî got îca zindî nikarin yanî bisekinînin jî. Belê. Kontrol meselen nikare tehekumê bike di wir di wê demê de. Fe ew stran got û digotin ku gelek hunermenda ew di yanî bi rengekî veşartî wilo derxistin ji piş piş deverê ew birin. Ji xwe ew bû. Seydayê Nemir Mele Mistefa Barzanî pêşwaziya wî kir wek ku hunermend di 73 de bû. Belê. Li wir jî yanî piştî wê yanî tevlî şoreşê jî bû bi rastî. Belê di wir de di wê rûniştinê de di heman rûniştinê de bi Nemir Barzanî re jî stranek hewl da ku jêr bêje a kî dinya hejand. Di vir de ew li pêşiya wî na li hezirbûna wî na ew jêr stran. Belê ew stran jêr got û ji xwe wek dibêjin ew stran jî ta roja îro jî li gelek devera tê gotin. Û di 70 û bawer dikim piştî têkçûna şoreşê Belê. Di 75 de bû. 75 de belê di Neksa Cezayir de. Berî xwe da Îranê digel dost û hevalê xwe yê te dît pêşmergin wê demê de bi wan re te ew giş çûn Îranê ew jî tev wan bûbû bi wan re çû Îranê li wir Gelek stran li Îranê jî li wir tomar kirin. Ji xwe destpêka strana tomar kirin li Îranê bû. Yekemîn strana ku di kasetê de wilo belav bû û li ser şoreşê Ay Felek bo te dinalim ew stran li wê dekê tomar kir. Belê. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand, kê dinya hejand, kê dûlab gerand, ew Barzanî kirabû şûr kişand, ew Barzanî kirabû şûr kişand. Kurd hatin bi dor, bê kotek û zor. Kurd hatin bi dor, bê kotek û zor. Rijandin xwîna sor, berzan li leşikan. Rijandin xwîna sor, berzan li leşikan. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Ew Barzanî kirabû şûr kişand. Yek ji wa Barzan ew bazê pêlewan. Yek ji wa Barzan ew bazê pêlewan. Ew Mehdiyê zeman mêranê heyfilan. Ew Mehdiyê zeman mêranê heyfilan. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Ew Barzanî kirabû şûr kişand. Ne dêwê guhderz, ne restem û gurz. Ne dêwê guhderz, ne restem û gurz. Bi himmet û hêz Barzanî nav sitan. Bi himmet û hêz Barzanî nav sitan. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Ew Barzanî kirabû şûr kişand. Ji te bi hêvî me Xweda, himmetê bide Kurda. Ji te bi hêvî me Xweda, himmetê bide Kurda. Amêr û merda xwîna xwe rijand. Amêr û merda xwîna xwe rijand. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Kê dinya hejand, kê dûlab gerand. Ew Barzanî kirabû şûr kişand. Ew Barzanî kirabû şûr kişand. Belê helbet ê ku dinya hejand ew e Mihemed Şêxo jî. Wî jî dinya hejand bi dengê xwe yê xweş, bi va stranê xwe yê xweş. Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566. Belê anha têkilî ki bi me re yên bêjin siba te bi xêr. Ha gelekî bi xêr. Wê sibiha te jî bi xêr be. Çawa ne? Baş in spas, çawa yî Firyal? Wala baş im. Îro mamoste Îmadarî jî li wir e. Belê mêvanê me yê îro mêvanê me yê hêja û delal hevkarê me. Ne mêvan e, ê malê ye. Ez asif im. Erê wala ê malê ye. Belê kerem bik Firyal. Gelekî spas ji te re. Îro ser Mihemed Şêxo ye wala Mihemed Şêxo hêja bû. Bes însan çilo ye heta yanî çilo ye Çika xwe ye em vê behsê bikin û heta bimrê nûka wesfeyê dî wek bavê min ha ez ê bêjim Xalid Meşayix. Hevalê hevdû bû ne hewce ye ez bêjim ew Kin'an û Mecîdê Hac û te axir şî sedê çêkir. Niha bavê min jî ewil şî xelkê wî xe yanî evay gelekî dikir bîma enu ketiye hepsê de jî bi hevdû re ne yanî û yanî tiştek hat serê çi bû û kesek jî lê napirsê. Ev jî ev jî yekî ji wa ye. Belê. Eh. Yanî însan wilo ye di yanî bi çîka yan wella wilo û ev ê qedrê wa bigirin û behsê bikin bes got tiştek bi wa hat nema sîretê jî tînin. Erê wella. Ji xwe ê yanî xwedîderketin bi rastî ne her tişt yanî em karin bêjin ne a madî jî. Lê manewîyen jî yanî gerek merov xwedî derkeve. Kala wala bi Xwedê kesik niha ne tiştekî behsa bavê min jî dikin û ne dibêjin ka ke çûke ku de ku de ma. Belê. Û berê hema em biçûna derekê ê hemû ser bi silingê xwe re bûbana yê cihê xwe bida wî va mala me şayîx hat yê yê wilo me danî bana ser bes ema niha go me dibînin. Şarekî dî de diçin. Bîma enu pereyî hatin didî kesek jî lê napirsî. Firyal li pirsa pêşbirka me te nas kir? Çend kasetê hunermend Mihemed Şêxo hene? Erê 14. 14. Erê. Em li ji te re binivîsînin Firyal. Spas ji we re. Gelekî spas bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste em ê vegerin cem Nemir Mihemed Şêxo piştî ku vegeriya. Piştî ku na hinekî ez ê behsa wî nî gava li Îranê bikim. Belê. Li wir te dî zemanê şah bû wê demê. Îca gelek astengî dikişandin. Li wir jî şandin pay piştî strana Ey felek bo te dinalim bo çi nêrgis çilmisîn ew çima bextê me hoye em bêdost û bêkes in. Ew got ew stran lê şandin dû got yanî çilo tu dibê em bêkes in. Û va em yanî va me we xwedî kirî digot kesê me hebana yanî wek dibêjî wê dema me û halê me ne ev ba. Belê û anha têkilîk jî bi me re ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Wey sibiha te jî bi xêr. Gelekî spas Canis. Baş in spas ji te re. Cejna te pîroz be Maraka Şêxo. Wey cejna te jî pîroz be. Wey tu sax be Rebbî. Mamosta Îmad çawa ye? Ser seraser çava ca Enes. Wey spas bejna xwe ber te tewînim. Wey gelekî spas ji bo te çavê min e. Ser serê mamoste wey hele. Belê. Hele hunermendê me yî mezin wella. Wey tu sax bi Rebbî. Ji bo pêşbirka we ser Belê. Kasetê Mihemed Şêxo ê tomarkirî Ka ji mir dubare. 12 nin yan 14 ne yan 17 ne? Ez bê 12 nin. 12 min ji te re binivîsînin ca Enes. Hew ji vê pêştir ne. Belê hew ev e. Gelekî spas. Ez bejna xwe ber malbata wî tewînim û rehma Xwedê gora wî be. Ser çav. Saeta we xweş. Gelekî spas Cane ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dibimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê astankiyê ku gijêr çêbûn li Îranê bû sedemek ku ji dev Îranê biqere. Belê. Ew sedemek bû, sedemek dijî hebû ku hevalî wî na jî gelek derketin, ê ku vegeriyan Iraqê, ê ku derketin ji derve, ev jî bû sedemek duyem jî jê re ku ew jî ji dev Îranê biqere. Belê. Ji xwe piştî lêborîn derket ji aliyê dewleta Sûrî ve, bawer dikim di dawiyên sala 81ê destpêka 82 de vegeriya bajarê Şamê digel malbata xwe. Ji xwe sê zarokê wî ana hene, Felek û Brahîm û û Brûsk. Felek û Brahîm û Brûsk silavê me ji wan hene. Wî ne. Belê. Vegeriya digel malbata xwe gava ew digel mamoste Beha jî vedigerin Qamişlo. Ji wir ji aliyê milet ve gelekî bi pêşwaz yanî pêşwazîkî xweş tê pêşwazîkirin bi gula û nêrgîza û gelek komên gelêrî derketin pêşwaziya wî kirin bi rastî. Piştî wê sirgûniya ku yanî bihurt û piştî wê wê ew ew em karin bêjin ew zehmetiya kişand jî belê. Belê. Belê di sala dema ku gihat vegeriya Sûriyê strana xwe nû a tomar kir di wir de a ku ez bûme ferar. Strana ez bûm ferar gelo jî yarê. Belê berî em herin ser ez bûme ferar an têkilî bi me re ye. Elo. Sibaha bi xêr. Sibaha te jî bi xêr ser çava. Gelekî spas. Siheta we gelekî xweş. A te jî xweş, tu her bijî. Birê her tiştî yanî ez ne poşman im ez bûm hevala radya we. Ser çava em jî em jî bi hevalbûna we û bi beşdarbûna we em gelekî kêfxweş dibin û serbilind dibin. Siheta we xweş. Xwedê ev yanî rastî ke ino ez yanî ev guhdarbûna min ji we û têkiliya min bi we ino ebeden ez lê ne poşman im bilakis yanî xwe bi we mezin dikim. Gelekî spas Zoya Delal. Em jî bi we bilind û kêfxweş dibin. Wextê em îro bên em qala nehê mehê bikin em bên Mihemed Şêxo ez mucered me ro navî dibêje xelas yanî navê wî ke yanî navî her tiştê biha û xweş tê de ye. Yanî Mihemed Şêxo irsik li pişt xwe hişt. Yanî ez bê himberî her tiştê giran ji zêr û ji elmas ew navê wî ye. Yanî erê em giş dibê yanî ji dûrî mala me şixulê 5-6 deqa bû cîranê me ye. Yanî ca min tim digot digot yanî ji hatê digot ji hata wî lastîk bû a reş bû digot diçû firnê. Nanê xwe danî yanî me gişa zanîbû ev fikra me ser ser û madiyên gilkî tabane bes ez dibê ê herî têr Mihemed Şêxo bû yanî ez yanî tibê bi hizêkirina xelkê û ew irsê ezîmî gibdû xwe dihişt yanî tibê yanî her stranik her şi'rik her lehnik tu zanî ji dengê wîr çêbûyî wilo mufessel ji dengê wîr ne ji dengê yekî din re Belê. Tibê yanî mucered tibê Mihemed Şêxo الشعب الكردي yanî tu dinare ev giş di Mihemed Şêxo de ye yanî qediya kurdî hijêkirina giwî yanî stranê hijêkirinê giwî digo a herî tahir ê wî digotin yanî ew hijêkirina paqij wî ji me re pê distira Belê. yanî niza ê min dibê tiştê herî xweş di Mihemed Şêxo de bû di stranê wî de. Tu zanê Zoya hunermend çawa dibe? Dibe wek dibêjî yanî cangorî ji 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 kesê derdora xwe re. Yanî stranê îro ro meselen gava gi ji xwe tenê re bêje kare di mala xwe dirûnê û bêje. Lê em bînin mînak wek Mihemed Şêxo bi bisqa xwe û û bi dengê xwe wan îmkaniyatê cem xwe tiştek pêşkêş kir ji ji milet re. Yanî ne ji xwe re pêşkêş kir bi rastî. Em gerek yanî ev cihê teqdîr û rêzgirtinê yê bi rastî tişk gelekî girîng e. Bû dibistanek, bû jêderek yanî. Gelek gelek ana gelek jê hene yanî heta roja îro gi behsa Mihemed Şêxo dibe yanî tu dinere ne ji em nebê bes herêma me yê Cezîrê tenê û aliyê Rojava tenê. Li gelek devera yanî Mihemed Şêxo dikin mînak ji xwe re yanî gelek stranî yî dibêjin û evaya tiştekî gelekî girîng da bi rastî. Zane mamoste xortik esker bû. Go go bi dizî el dengê Mihemed Şêxo disemhin go yekî mesûl gelkî mezin çû go dengê wî kir go li xwe zî zirî vegeriya. Yanî tiştik nexemik tiştik hebû wî şidand lê vegeriya. Got ez kî yê? Got ez tirsiyam. Rastî wî çaxê qaçax bû yanî gelkî gelkî çîk bû. Got got ez fennanik me gelkî meşhûr ê kurda Mihemed Şêxo. Got ka bê çend kesê têyîn bişe. Bi rixmê ino ev ereb û ev yanî ji kurmancî fêm nedikir. Got yanî xelas yanî bi rahet kêr hisiya tiştik xweş diket canê wî kesî de. Yanî Mihemed Şêxo yanî çilo yanî derman bû derman bû. Belê. Yanî çi stranî tu lê bisemee xweş e. Yanî çi stran bi xweş e. Û Mihemed Şêxo ez karim bê çi Mihemed Şêxo halak wina bi zahîrak. Mihemed Şêxo tenê yanî Mihemed Şêxo bîla munafis yanî Belê. Niza yanî em yanî bavê em lê disemî ca em lê disemî em cî lê bi dû wa de em lê disemîn ê bi ê bi dû me dibên wê lê disemîn yanî kevin nabe kevin Belê. nabe. Belê. Wê tim wilo bimîne ew tiştê xweşî mutecedidî xweş. Tu dihisên û ji hemî dema re ji heme esra re strayê. Rast. A. Û saeta we gelekî xweş. Gelekî spas ji bo pêşbirkê. Belê. Xwedê ji navê Firyal min aqilî ne. 14. 14. Navê bila seh derket. Ne. Belê gelekî spas. Spas Zaya Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste Îmad bi rastî stranê Nemir ê Mihemed Şêxo taybetmendî ku wêna heye. Dema ku em bêjin dema ku vegeriya Sûrî ew strana xwe tomar kir ez bûme ferar. Kaseta yekemîn tomar kir strana ez bûm ferar jî tê de bû. Ew stran yanî ji xwe piştî ku ji piştî ku vegeriya Sûrî bi giştî li vir îja ev ev dest bi kasetê xwe kirin. Û ev stran jî yek ji wan bû yanî. Belê her wiha li helbestin ê helbestvanê Nemir Bêbuhar jî tê dest kirin stran wek Leyla û Ayciwan û Gulîzar, Hebs û Zindan, Rabe ji xewê, Kesê Raketî evana ev ê helbestvanê Yûsif Berazî bûn, Bêbuhar bûn. Belê aniha têkilîk dib me re yên bêjin siba te bi xêr. Bava jî gelkî xêr û Sibaha te jî gelkî bixêr. Hûn çawa ne? Baş e. Spas ji bo te. Bavê Tehsîn tu karibe hinekî radya xwe kêm bike. Ha bila ser çava. Ez ê kêm bikim. Belê. Belê. Bavê Tehsîn ana bi me rê diriya hêla telîfonê di û ser jimara 429 566. Em dibêjin hezar rehme li gora bavê Felek bê Heme Şêxo. Belê. Û gelekî wilo di nav Kurda de yanî yek dijim narabinî weke wî ne. Gelkî gelkî tesîrayî li alemê bû. Yê min xwe yê min ji dengê wî ji eşqa dengê wî û tembûra wî ez helîma tembûrê û dengbêjiyê. Belê. Erê wella. Niha 45 stranê rehmetî min hafiz kirine bes in. Maşallah. Erê wella. Û wextê ez hatî cem wa îzaa hêvî jî min stranek ser çêkiribû min got niha li cem we tomar kiriye. Bavê Felek. Belê. Belê. Û silafê min ji malbata wî jî gelkî hene. Silav û Xwedê rêz ji te mafê re. wî windayî bû li nav Kurda de fi'len mafê wî windayî bû kesî guhê xwe nedayê de. Belê. Û em hêvîkar in ji miletê xwe ku ku yekî dî rabû meselen wilo weka wî çê nevê. Mafê wî bidinê de însanê hunermend lazim e mafê wî bigire. Bi rastî Mihemed Şêxo yanî wek dibêjî bi gelek tişta taybetmendiya wî hebû. Yanî dengê wî wek ku bi erebî dibêjin terebî bû yek. A di diwa di stira di dema ku kesî nikarîbû ew stran bigota. Li ser li ser gelek tişta gotî yanî li ser welat gotî bi rengekî gelkî xweş. Bi rastî li ser yanî stranê Mihemed Şêxo eger em bên staylê wî û û û gotin û awazekî digotin bi rastî yanî tiştekî cuda bû. Û niha ez gelek caran çûme va îzahê me yê radyoya yanî sual ji min kirine gotiye ma te bandora kê li te bû min goya rehmetiyê Heme Şêxo. Belê. Yanî weke bandorayê li min bû û li kesî hene straneke wî ya nexweş min hûn yanî stran niha gelek hunermend hene stran jê nexweş in lo hê hine xweş dikin bes stran newa em hûn nexweş in. Yê Heme Şêxo min nedî straneke ya nexweş ku min bêje wela straneyî nexweş e. Belê. Erê. Helbestek min ser çêkibû ez ê wilo ez ê ji ez ê ji we re bêjim. Kerem bike. Kerem bike. Bavê filayê pirça eleng bû Hozanekî bi nav û deng bû Dil û cergê wî ji pola bû Weka şêr û wek pêling bû. Deng û sasa wî ya zelal her û her lê bîra min bû. Gelê Kurda wî şiyar kir bi wê hêz û wî dengê xwe şahî dikir nav dilê me. Bi wê hêz û tembûra xwe heya sax bê bavê felek ti car naçe ji bîra me Heya min sax bin bavê felek ti car naçe ji bîra me. Ez gelek spas ya we dikim. Gelekî spas. Gelekî spas. Siheta te xweş. Ya we xweştir û silavê min ji bo guhdara hemû kar hene û spas. Serçava te tevlî pêşbirkê nabe bavê Tehsîn. Wala pêşbirgayê dibêjim 14 ne. 14. Belê. Gelekî spas ji te re. Spasiya we jî dikim. Spas ji bo têkiliya te û beşdarbûna te bi me re dimîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê strana Ez bûme ferar me got tomar kir dema ku vegeriya Sûrî. Belê. Belê piştî wêna jî firqa ku biçûçik zaroka re damezrand çêkir ta ku wana fêrî stranê netewî bibin her wiha tiştên folklorî jî wana bihêlî ku fêr bibin. Belê ana kê têkilîk me re ser jimara 429 566 pirsa pêşbirka me dubare ew e çend kasêt te hat tomarkirin hatine tomarkirin ji Mihemed 12 yan 14 yan 17 wan hat têkilîk me re yê. Elo. Vav key bavê Mihemed. Sibaha te jî bi xêr wî ser çava. Çawê rihî. Gelekî spas ji bo te. Xwişka Katya çawa yî? Baş im gelekî spas bavê malva. Wey tu sax bî xwişka hêja û delal. Saeta we gelekî xweş. Saeta te jî xweş. Çavê min in wella. Wey spas ji te re. Îro bîranîna rehmetê Mihemed Şêxo ye. Belê. 100,000 rehmet li gora wî bê, 100,000 rehmet li gora wî bê û ez sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim û ji tevayî miletê Kurd re sersaxiyê ji wan re dixwazim. Bes sed heyf û sed mixabin Mihemed Şêxo çû û kesî îhtîmam pê nedikir. Hinek dibêjin wela ke navê çi ye dibêjin wela ma diya nûza ke gelek kes îro stranî wî dibêjin bes ne ez ê ez ê bi rastî bêjim ne ji kulketiya wî ketina xwe bi stranî wî dine xuyakirin. Xwe bi stranî wî didine xuyakirin û çin çine ser gora wîna û bîranînê jêr çêdikin xwe wellah billah we tile ji bo xwe bi stranî wî didine xuyakirin ne ji kulketiya Mihemed Şêxo ketine. Mihemed Şêxo di wê çaxê de wextê ku feqîr bû hingî wed'ê wan a xweş bû çima we alîkarî pê re nedikir? Çima we alîkarî pê re nedikir? Îro Mihemed Şêxo çûye ber dilovaniya Xwedê û çine ser gorayê bîranîna jê dikin ji bo hûn xwe bi stranî bidine xuyakirin. Û ez bi hêvî me çi kesê ku stranî bêje nefsa nematê wî bêje û nefsa gotinê wî nabêje û 100,000 rehmet gora wî bê û Mihemed Şêxo ti car jî nayê ji bîr kirin. Wextê ku rehmetê Mihemed Şêxo li cem rehmetiyê Barzanî rûnişt û strana Êmê jê re got û straneke dî jî ya Kê Dinya Hejand ev her du jê re gotin û ev her du stran tenê Ev her du stran tenê wî bane Mihemed Şêxo ti car nayê ji bîr kirin û 100,000 rehmet gora wî bê û 100,000 rehmet gora şehîdê Kurd û Kurdistanê. Te anî te anî ser ziman bavê malva te got ez bi hêvî me bêje karibe wek yanî stranê wî wek wî bêje bi rastî ez dibêjim yanî gel piçkî zor e heger mero karibe wek stranê wek xwediyê wê wek ê gotî wê xweşbûnê ti carî çi qeysî mero xweş bike lê nabe wek xwediyê xwe. Heftê, bavê Mihemed 77 da. Me Mihemed Şêxo hingî zarok bû min navî nebihîstibû. Min li kasêteke Seîd Gabarî hisand. Wê çaxê ya min li gund dibûn Seîd Gabarî nû destpêka wî bû belkî wê çaxê da. Wî kasêtî derket min strane got, Recep Erebî digot, digot Estaz el Kibîr Mihemed Şêxo. Got ev strana wî ya. Bavo Mihemed Şêxo kê dêv dê wela êdî me nas kir. Êdî me li kasêtê wî hisand 100,000 rehmet gora wî bê û 100,000 rehmet gora şehîdê Kurd û Kurdistanê bê û pêşkêşê karwanê şehîda Barzaniyê nemir û saeta we xweş. Belê wele û rast. Û sax bin Rebbî tim di xweşiyê de bin. Ser sera û ser çava. Bav te tevlî pêşbirkê nebû? Tevlî pêşbirkê nebû têkilî hat qutkirin. Belê gelekî spas bavê malva. Belê bi rastî mamoste Îmad taybetmendiyek di stranê Nemir Mihemed Şêxo de heye. Bi taybet strana a ku dibêje navê nana ma tê bîra me. Eger Ez bûm ferar? Na ne ez bûm ferar. A ku dilê te sotim. Ha agirê derdê te. Sotim. Di vir de bi taybet dema ku gitlê guhdar bike stranê me timî ê Kurdan Ez ê vegerim carek din ser biaxivim piştî ku min têkiliya xwe bigirin anakê ser 429 566 têkilî ki bi me re yî siba te bi xêr. Sabah الخير صباح النور Ser çava, ser çava Cabir. منور منور Wey tu sax bi Rabbî. چايت باشي Gelekî spas ji te re Dengê Cabir. Rabbî. عطاوة خوش Ser çava. وبحسام محمد شيخو تكن فنك فنانة دنيا قشية فنانة مظنة قلكي مظنة Belê. يعني كي حساي كلام كلثوم التركي تبيني لا تحسين جيفي مناكن يعني يقولوا ها انسان يعني نازك بوناوي وخش بوناوي ودقاع وداوي وستراني وقلت خش محمد شيخو داي براكيما جو جو درن سر ترباي نشكو لاي كتنا بالعكس بري ممنوع بو انهانا ممنوعة يخزرن سر ترباوي مع ما خلقش جعاز النار خلق جحز بكن ويخو بيف بينهين شيتر. Bere xwe pê bibînin. Fenanek mezin e. Û a di dua jî hem mervê me ye jî. Keça min li cem wan e û metka zaroka li cem wan e û Mihemed Şêxo di cara hecî wî ji hepsê derxist ji bo feqîro va va kasetî wî. Belê. Erê wele gelkî qenc bû stranî xweş bûn û saeta we xweş. Saeta te jî xweş tevlî pêşbirkê. Fenana bîr tînin heta bi Eyşe Şa we bîr anî yanî. Belê tu tevlî pêşbirkê nabe ca Abdulxenî. Belê. Û stranke jî ev Mihemed Şêxo Nisrîn daye got ku hûn karibin. Ser sera û ser çava. Kasetê wî çend bûn 12 yan 14 ya 15 ya 17. Xwedê nizanim belkî 17 bê. Yanî stranî gelek in. Tamam em ê 17 ji te re binivîsîn. Gelekî spas ca Abdulxenî ji bo beşdarbûna te û ji bo Çika çika we çi ye? Çi? Ev a yanî. Ev musabeqa me ye belê. Saeta xweş û silavê min ca Mihemed re. Gelekî spas spas. Timamê go guhdarê hêvî. Gelekî spas ji te re gelekî spas ji te re ca Abdulxenî. Belê me got stranê wî na bi rastî dema ku stranakê tu guhdar bike mamoste Îmad tu lehn dest pê dike awaz dest pê dike tu gotinê stranê tu tê nas dike lê li cem Nemir Mihemed Şêxo Newlo ye. Awaz tiştek dibêje û gotinê stranê tiştekî dî dibêje. Belê. Bi taybet dema di strana Nisrîn de û a bi hemû stranê wî natê lê Stranî tev di wilo tev di wilo ne rengek taybet e. Yanî çiqê hunermend hebe dema ku rabe li sazê xe, li tembûrê xe, li bizqê xe di vir de dest pê bike bi çi stranê gotinê wê stranê di hundirê wê awazê tê gotin. Kaçya niha meselen em bêjin Strana Mihemed Şêxo. Belê. Belê em ê berdewam bikin lê piştî têkiliya xwe. Elo. Merhaba. Merhaba ser çava. Hûn çawa ne? Gelekî spas. Gelekî spas ca helez çawa ye? Hûn sax bin. Rewşa te çawa ye? Wala elhemdullah. Hûn çawa ne? Belê gelekî spas ji te re kerem bik ca helez. Wê saet a te jî xweştir re bî. Û hunermend Mihemed Şêxo jî mutribê me yî mufeddel bû. Belê. Û Strana straneka Nisrîn we dixwazim bêjim ji anî Mihemed Şêxo. Ser sera ser çava. Û ji bo pêşberiyê jî qey 14 kasîtî bûn. 14. 14. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Gelekî spas bo beşdarbûna te. Em ê vegerin li ser stranê wî na. Stranî gava yanî ana meselen gelek stran tên gotin û gote got biziq bi heta ser bizqî bijî. Gava git guhdar dike tu zane yanî belkî heta dengê hunermend neyê neyê naskirin. Lê Mihemed Şêxo bi taybetî heta esfa wî nî bizqê yanî bikaranîna wî ji alava bizqê re jî cuda bû. Ne wek ne wek staylê bizqa ku her hunermend lê dixe. Belê peywendîk di bi me re. Peywendîk di me re yî siba te bi xêr. Ser çava. Sax bi Rebî bavê Hemed. Belê kerem ke. Kasetê wî ev rehmetiyê Kin'an gote min, go ê go yan yê min reqem xwe şeş bûn. Şeş. Ê go min reqem yanî şeş bûn û wekî dî jî bi gomanê min çarde bûn. Ê go min reqem şeş bûn ew xweha û ê dî jî bi gomanê min çarde bûn. Yanî çarde. A û ê min reqem yanî ê wek ê gotî jiya yekê û. Ew ew mesela no mureqem piştî bibûrînin piştî yanî tu dibê hat û wilo bi dû hev di tomar kirin ew belkî reqeman din di ser wilo dibêje yanî. Ew reqem bûn ew şeş bûn ew rehmetê. Na yanî hijmar hijmar. Ez ê belkî çarde bûn. Çarde. A û ew xwişka ew dayika gon ha ştexilî jî cî Abdulxenî min nego wellahî ê got çine ser tirbayî neşkul ketiyayî ketine min got gelek jê stranî wî dibêjin. Qesdam yanî ê got çine ser tirba wî saeta wa gelekî xweş min ne wilo got min got ê got stranî wî dibêjin. Min got gelek jê stranî wî dibêjin ino neşkul ketiya wî ketine xwe bi stranî wî dine xuya kirin bila xelet ji min fêhm nekê û saeta we xweş. Nerîna te giya bavê me. Min wilo got yanî. Min ne got wellahî ê got çine ser gora wî neşkul ketiyayî ketine. Min got gelek jê stranî wî dibêjin neşkul ketiyayî ketine xwe pê dine xuya kirin û di wê çaxê de Mihemed Şêxo feqîr bû wê çaxê wed'ê wayî madî xweş bû bila hingî alîkarî pê re kiribana. Qesda min ew bû bila xelet ji min fêhm nekê. Belê belê na na înşallah tiştek wilo nayê fêhmkirin. Ser çava ser çava bavê malva. Belê. Gelekî spas bavê malva. Her mirovek kaçya her mirovek û nerînek wî heye. Belê em yanî wek dibêje her kes û nerîna xwe dibêje her însanek û heger tişkî bêje jî dilşewatekê yî bi rastî yanî helbet wê wê wek me got dilşewatek di meselê de heye heta ku însan wilo diaxive. Derdê te îro sotime wek perperêk. Awirên wan her du çavên dil vekirine ye. Sed derî dadan li ber min ta gonekê. Qet min nikarîbû vekim ez li ber xwe ye. Yek derî. Min di destê gulfiroşan dî gulek rû geş bikin. Mal û can min da bayê sor gula geyê. Min nizanî ku li hawer wê hene kar û kelem. Bûye 40 sal ku bi wî karî ve ez mawa. Min dixwest ez bîn bikim we sor gulana. Dubare. Dubare sibeha we bi xêr guhdarên Hêvî FM îro wek em dizanin bîranîna 28emîn ya hunermendê nemir Mihemed Şêxoyê belê ji xwe ana tiştekî gelekî xweş em ê ji wer bêjin got mamoste Baha Şêxo jî bi me re va amade bû mêvanê stûdyoyê tu bi xêr hatî mamoste. Xêrdar be spas. Belê mamoste em dixwe me li ser jiyana Nemir Mihemed Şêxo em axivîn û me gelek xal anîn ser ziman. Em dixwazin tu ji me re û ji guhdarê Hêvî FM re wilo xalên gelekî xweş û giring tu li ser wîna bîn ser ziman. Tiştên bîn bîra te çin xweş bin. Kerem bik. Serî de spasiya we dikim ji bo vê vexwendina hanê were em zanin dema gelekî kurt bû û îro jî heta derengî şevê jî û Gelekî ragihandinên medya kurdî me dawe kirine. Em spasiya te dikin ji xwe te dema xwe da me û. Gelekî westiyayî jî pê Erê welat gelekî westiya me doh jî û îro û sibe jî heyî û lê ev tê wê watê ku hemû medyayê kurdî radyoyê televîzyon ev giş wek dibêjin Mihemed Şêxo dixwazin di riya dengê xwe yan di riya ekranên televîzyonê xwe de wekû zindî bikin di vê rojê de û Lê a gotina herî muhim ez dixwazim giring ez bêjim gelo Mihemed Şêxo hatî ji bîr kirin ku meriv bê ez ê wî nat bîr bînim. Gerek ev ev gotin bê guhertin nizanim gelek carî ev sê sal ez daxwaz dikim jî meriv çawa karibû wê nat tekez bike ji bo ku bê ev roja hanê bibe rojbûna Mihemed Şêxo ez bawer im wê bêhtir cihê xwe bigire ji ber Kesê ku tên jibîrkirin mirov wana bîr tîne. Lê em wek dizanin Mihemed Şêxo rojane bi milyona kesên Kurd lê guhdarî dikin wekû milet yanî. Bi rastî û ser jiyana Mihemed Şêxo heger mirov biaxive bi saeta demjimêra têra mirov nake yanî jiyaneke tijî rast e temenik temen temenî kurt bû lê lê wekû car carna tê nivîsandin heval me hebin rewşenbîr yan jî nivîskar dibêjin gerek merov bêje temenê Mihemed Şêxo 400 sal kiribû. Yanî her salek wîna xizmet û keda ki kiriye himberî deh sala wekû salê îsal ke em derbas dikin yanî û li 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 tîpê wî jî tê diyarkirin dema ku mirov li wêneyê wî nadinare mirov dibêje ev temenê wî ne 40 sal bû vana 90 salî bû 70 salî bû li gora wî na û heger me ca mirov vedigere berhemê wî na car dî û xebata wî na û şexsiya Mihemed Şêxo kesayetiya wî mirov dibêje Mihemed Şêxo temenekî pir mezin bû xebateke pir fire û berhemekî pir dolemend û zengîn li paş xwe hêlayê. Ji xwe di vê rojê de ez dixwazim di di riya radya we ve Hêvî Hêvî Radyo Hêvî FM spasiya her kesê ku her sal Vî nemirî bi bîr tînin, di mala xwe de, ji mala xwe de rê digirin. Taybet şarê Qamişlo ev şarê dora me Amûdê û Hesekê û van şarê derdora me ku bê vexwendin ji mala xwe rê digirin di roja nehê avdarê wekû roja îro serdana goristana Helêlê dikin û serdana gora Mihemed Şêxo dikin û stranê wîna bi dengê xwe dibêjin wekû Xwesteka Mihemed Şewo dema gotiye gava ez mirim gelî zindî ya û di dawî dibêje bi hemî adara hûn ê min şiyar kin dawik me şînî bo me hemî ya wê daxwaza îna bi cî bi cî tînin bê vexwendin û tiştê herî balkêş jî got wek got em zanin hûn jî dibînin gêncê me ê got Dema Mihemed Şêxo koça dawî kirî ew tune bûn ne li jiyanê bûn yanî û pê ve hatine girêdan gelo ewana çi tê watê wana. Belê yek ji wa ez im. Belê li te roja îro gelek hunermend hene birêz Baha ku stranin gelkî xweş dibêjin lê taybetmendî ki dengê Mihemed Şêxo heye di mêjiyê me de di canê me de û bi taybet ew stranê ku gi dema ku tu lê guhdar dikê tu dibê davê ser evîndara xwe lê ew li ser welat distrê. Ev taybetmendî gelekî giring e di stranê Nemir de hene. Ji xwe ez ê pê vada min ev gotin gotin lê te fermo kir te ew te anî ziman rast. Ji xwe taybetmendiyê Mihemed Şêxo ne di warê hunerî tenê de wek kesayetî jî gelek taybetmendî taybetmendiyê wî na hebûn. Ev xalek jê bû ji wan taybetmendiyê wî na ê got ê guhdar herêk li gora. Gulstranê guhdarî dikir li gora xwe şîrove dikir. Yanî ê evîndarî jî karibê wela ev bo min dibêje bo a ez hezkiriya ez jê hez dikim bo min dibêje. Ê kesê gi bi welêt vi girêdayî bike di nav ji xwe tên tê diyarkirin gi helbest dema ku meriv li ser sekin helbestê Mihemed Şêxo 100% ew simbolî ne. Dema meriv dê simbolî yanî remzî gotinê dema ku şaxê Mihemed Şêxo ew ew helbestê taybet gi hilbijartin ji xwe zîrekbûna wî na dûr de bû û ji bo lo jî ew stran wê bi sedê sala bimînin ji ber ji ber helbestvanê ke ew helbest nivîsandin dema gi Mihemed Şêxo strane baş li ser helbestê xwe sekinîne yanî rawestiyane heta ge ew naveroka wan helbesta ku bi hemî mesaja tê şîrovekirin karîbû bigihîne guhê milet û bi awazê xwe nî Go bersivik bû yan jî wergerandinek bû ji naveroka wa helbesta re û dengê wî na dengek taybet bû. Belê em ê ser bêtir jî bisekinin piştî em têkiliya xwe bigirin ana li ser jimara 429 566 têkilî ki bi me re yê em bêjin siba te bi xêr. Alo merheba. Wey Merheba ehla ser sehla. çava. Selamet kir. Ez bi xêr hatina bi hat şêx xwe dikim. Wey ser çava çavê min. Û mêvandariya wî û vê qencbûna wan û vê lehna wan û va ne bi ne bi sedê sala milyonê sala wê seta Mihemed Şêxo bimînê. Belê Ji ber spas. ku hîn kesî dewsayî negirtiye ebeden. Belê. Û heta bi lehnî wî wexta digot gula min ê ser ala kurdî digot. Wexta got behs yan çi stranî wî ser erd û weten bû. Stranî giş wetenî bûn. Belê belê. Û sed milyon rehmet lê bî. Û bi hat ez nas kirim. Ca Abdulxenî bi me re ye. Ser çava ser çava merva min e. Erê pêdeka hesretê xeyda me. Ser çavê min. Gelekî spas. Sê keçikê me li cem we ne. Belê belê. Gelekî spas. Na te dikim te hatiba qehwa ke çayek vexwaribana. Îro tenê na kîja rojê bi zêwerim. Ser çavê me ehla û sehla. Ser çavê min ya Spas ya mamosta Îmad jî dikim saeta wî xweş û Katya û te jî bi xêr hatina we gişa dikim û rehma Xwedê lê bê û ji bîr nabe ebeden. Ji qewla te eyd mîlada wî ye ne ku wefata wî ye. Rast e rojbûna gerek rojbûna wî bi rast. Ser çava ca Abdulxenî. Gelekî spas ca Abdulxenî berê guhdarê Hêvî FM û dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me 429 566 her wiha weşana zindî li ser rûpela me nî Facebookê anakê tê weşandin facebook.com/hêvîfm. Belê mamoste bi rastî wilo te dî carna dibêjin dibê el musîqa xîza el ruh. Gava mero li Mihemed Şêxo guhdar dike bi rastî. Yanî mero dikeve cewekî dide, mero dikeve yanî em çawa bêjin yanî tiştin cuda bi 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 rihê mero re çêdibe. Belê berî gi bersiva xwe û pirsê jî dubare bike ya berdewam bikim ê têkiliya xwe jî bigirin anakê têkilîk di bi me re ye. Siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Wê sibaha te jî bi xêr. Ez silav ji we gişa re, ji karmendê Hêvî FM re û ji mêvanê we re mamostê hêja Biha Şêxor. Spas birêz Şemis. Xwedê be çiqasî hez ji hunermend Mihemed Şêxo dikir û çiqas şûna wî dilê me di gelkî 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 kûyr e. Ez bi qey bê mubalaxe ana şûna Biha Şêxo jî wilo ye. Û em gelkî bi hêvî ne ku li ser vê riya xwe bimîne û li ser riya Mihemed Şêxo jî bimîne. Rast wê taybetmendiyek wî jî hebe lê ne ne bi hemdê xwe em tim wa bi hev girê didin. Em wî nazelimînin wextê em dibê wele bera qepiçkê ser rêya Mihemed Şêx xwe bimîne tev taybetmendiya xwe bera rêyê çayê bernede û gelkî silav û rêzê me ji we tev dare. Spas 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 gelekî mamoste Şemis. Spas mamoste Şemis. Dema ez qal dikim bê hemdê me ez kela girî tê me ez nikarim ji ber ku gelkî min hez Mihemed Şêxo dikir. Belê. Gelkî silav û rêzê min ji we gişa. Ser sera û ser çava. Spas gelek ji bo peywendiya te. Belê. Pirsa xwe dubare bike mamoste. Min digot min digot min digot kî yanî tu dihisi Mihemed Şêxo muxataba hundirê mejiyê mero dikir. Gava ki distira Yanî bi rastî ne her kes kare vî tiştî bike. Gava ki dengê bizqa wî û dengê tembûra wî tê ji ji ku be, çi qeysî mesafe dûr be, nêzîk be mero di cî de nas dike gelo ev Mihemed Şêxo yî. Yanî heta teqlîdkirina wî jî gelkê ez dibînim zor e. Taybetmendiyek wî hebû bi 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 destxweşiya wî nî bizqê û bi dengê wî. Gelo Mihemed Şêxo Wek dibêjin di jiyana xwe yî rojane de. Yanî. Ew ew dengê ku û hestê di stranê de xuya dikir. Çawa di jiyana xwe yê rojane de yanî em danî holê. Yanî bi bi mirovê xwe re bi bi dostê xwe re mirovekî çawa bû yanî. Ya Mihemed Şaho mirovekî Kurd wekû her kesekî Kurd lê dema ku distira hunermend bû. Lê wekû di wekî di civatê de danûstandina de wekû her kesekî em nas dikin rast e tu bêj nebêje kesê hunermend taybet bi wî gunahî de belkî dan lê lê Mihemed Şaho hez civatê dikir hez danûstandinê dikir her tişt jêr balkêş bû. Yanî karîbû karîbû saetekê sax li zarokî binere gotibû ew zarok çi Çi levandinê dike di wê kolanê de yan cadê de yan wilo jê re ew tiştê hanê mereqlê her tiştî bû. Ji bo vê yekê jî gava ke dibêjim Mihemed Şêx gava tu behsa hez dike kesê lê guhdarî dike çima dibê Mihemed Şêxo ji bo min strayê. Mihemed Şêxo min dixwest vê gotinê bêjim va Mihemed Şêxo gotî. Tu ji ber vê yekê tu pêv tê girêdan. Mihemed Şêxo di hundirê civakê de mezin bûyî. Di hundirê êş û azarê miletê xwe de mezin bûye. Pêv girêdayî bû. Gava ku mirov ser jiyana wî na fireyî belê ez zanim hûn carekê hatin û me belkî ew kêm bû jî lê me dayî xuyakirin bê çi qasî Mihemed Şêxo wekû hunermend, wekû kesayetî, wekû mirov bi miletê xwe û xaka xaka xwe girêdayî bû. Ev jî dema ku yek lê guhdarî dike Dîrekt pê tê girêdan wek gelek heval me hebûn li li Ewropa jî li Ewropa jî me ew dîtin digot Mihemed Şêxo wek wek nexweşîkê dema ku tu nêzîkî te dibe tu nema kare bi xwe jê rehet bike. Ev saxlamiya wî bi rastî zor e. Tu nema kare xwe dûrî guhdarîkirina dengê wî nabike. Gava ku tu te lê guhdarî kir tu nema kare dûr bikeve. Îca ez wilo wek dibêje bi gotinkê tenê ez ê bêjim. Mihemed Şêxo Dimînî yek, Mihemed Şêxo dubare nabe, wekû hunermend, wekû kesayetî. Ev tenê dikarim vê na wekû dibê mulexes mufîd bêjim, bi du gotina. Belê ana têkilî ku bi me re ye. Çi bi stranî be, çi bi awaz be, çi bi. Belê ana têkilî ku bi me re ye, em bêjin siba te bi xêr be. Ehla sehla çawa ye Katya? Baş im gelekî spas siwa çawa ye? Çawa ye mamoste Baha? Ser sera ser çawa. Mamoste rehma Xwedê li bavê Felek bi berî hemî tiştî. Spas. Di nav me sax e, zindî ye û namire, ti carî namire. Bera dilê te cî de be û di xema vî tiştî nexwe di nav me zindî ti carî namire. Mamoste paş de tiştik ser rehmetiyê bavê Felek got, Xwezîm ew gotin ji devê te nebihîsta hingî di min de ez sirand û wilo kela girî ket qirka me. Te got ez xort bûm ez ji eskeriyê hatim. Te got bavê Felek hat pêşiya min, ji ter got wela heqê cixara min mirina may baş diket derî. Te got min jêr got xema nexwe ez ê bişixlim û tiştê ez pê bişixlim em ê giş xwe pê xwedî bikin. Gava te ew ştexalî got ew ştexaliya te wilo kela girî ket qirka min de. Ez wilo mam ecêb may wilo ewqa henanetî dilê te de. Te ji birê xwe re got xema nexwe te xwe wilo ji birê xwe re kir can fîda û heta ana jî tu ma ji bavê Felek re can fîda. Yanî birê te çi qeysî însankê xwedî mebde bû û ji ber ku xwedî mebde bû di qirik taliyê de bû û di wê qirik taliya xwe jî dimir û tu jî tu li ser rêbaza Mihemed Şêxo ma. Tu jî ma ew însanê xwedî mebde û te terka Mihemed Şêxo nekir û te xwe li ser wî kir û heta vê kêlîka ana ku ez bi te diştexlim te xwe li ser wî kiriye. Yanî tu ji a xwe daneket û tu ma li ser wê yekê tu li ma li ser rêbaza Mihemed Şêx û ez bi qey ev yeke hanê besî te ye. Gi tu ma li ser wê yekê û tu jê danakev û tu dibê tim û tim ez birê Mihemed Şêxo me. Ez bi qey guhdar hemi zanin bê te çi qeysî dihand te bi heyata xwe û bi canê xwe bi hemî tiştî dihand ji bo bavê Felekê. Ma ev ne besî te ye bav mamoste Beha. Spas gelekî ji bo hestê te. Bi rastî min çi kiribe ez ne poşman im. Ji xwe evana wek dibê erkê min bû. Ew tiştê te kirî mamoste em pê serbilind in berî te. Berî ku tu pê serbilind bi em pê serbilind in. Em hemî şagirtê te ne. Em ji te û bavê Felekê em bûn însanin xwedî mebde. Em wek we em dibê mê rast bin. Em ê însanin rast bin. Gava bavê Felekê çû rehmetê em giş zarok me ji xwe re li şari'a dilîst. Em mezin bûn me dî gi Ge bavê Felek şoreş bû. Ne bavê Felek bû, şoreş bû. Ew bi xwe şoreşik bû. Şoreşik bû ji Kurda re. Ji bo wilo jî tu jî tu jî giya vê vî tiştî vê nuqtê te fêm kir, tu ma li ser mebdea Mihemed Şêxo û heta ana heta vê kêlîka ku em ter diştexilin jî tu wilo yî. Ana tu diştexilî jî dengê te nerehet mero zan digi tu piçkî te'ban e. Tu mayî ji ev tev vê qa te'ba te û vê çîkitiya te hemî ji bo xatirê bavê Felekê di nav me de zindî be. Gelekî spas Suha ji bo vê gotinê va gotinê te yî xweş. Gelekî spasiya te dikim rastî te. Bêhtir biriyê me vekirin yanî em. Wallah mamoste par wexta te ew gotin gowlo kela girî ket qirka me ez mam ecêb mayim û qeysî tu hesas û qeysî tu nazik te ew ştegal wilo ji birê xwe re go ez mam ecêb mayî yanî ez mam ecêb mayî gî te wilo wilo bi wê xweşiyê te wilo ji birê xwe re go ez mam ecêb mayî wilo kela girî ket qirka me. Ew gotinek serpêhatikî ji hezara bû. Erê ez zanim. Ez dîrokê vegerînim min gelek tiştê wilo hene û ji wilo belkî bêtir zehmettir lê. Mamoste tu wek yekî aşiq bû ji birê xwe re. Te digot qey wek xortik dil têkev keçikê ha ev jî tu jî wilo bû. Te li bavê Felek dinerî tu wek yekî aşiq bû. Ji bo wilo te bi heyata xwe gişî behand ji bo çavê wî. Piçûkanî tê girêdayî min dema ku li Îranê bû jî pêwendî navbera min di riya nama re hebû. Erê erê piçûk bûm lê ez gelkî pêv girêdayî bûm me wek hevala jî li hevdu dinerî. Erê erê ji bo wilo te ewqa tedhiyat qedimandin. Ez ne poşman im ti carî ji ber êg wefadarî ku miletê xwe kiribe û fîdakarî kiribe. Min karîbû beşek ji ji mayê wî na yan jî mala wî na û zarokê wî na û mîrasê wî na ez biparêzim evana jî cihê serbilindayî heger bê ziman yan jî neyê ziman jî ew li cem me ne problemek e yan jî ne ne derdek e lê ez bi xwe dilê xwe direhet im ez zan bê min çi kiriye. Em giş zanin mamoste em giş zanin bê te çi kiriye û te çi nekiriye. Wek ku ez karibim baş ez nêzîk bim mirov pê zanim ku Gizanim mero çi kirî bi rastî mero dilê mero rehet dibe bêhtir jî bi rastî. Wele mamoste tu ser serê me yî û tu ser çavê me yî û tu birê Mihemed Şêxo yî ev besî me yî. Kêfa me giştika ji ser tê ji ber ku tu birê Mihemed Şêxo yî. Gelekî spas ji bo peywendiya te. Memnûn gelekî. Be baş saeta we xweş xaltê we. Timî nava xêr û xweşiyê di Suha bi rastî xalên gelekî xweş anîn ser ziman Suha ku girêdabûna di navbera te û Nemir Mihemed Şêxo girêdanek gelekî qewîn bû. Belê ez derfetekê wilo îstixlal bikim wekî dibêje. Belê. Mamoste Baha stranên hunermend Mihemed Şêxo digotin. Wek em bêjin mînak ez ê bêjim wilo vekirî ez ê bêjim. Mîna Gulîzarê, Aylê Gulê Gula min ê, Carkê min ji xwerdî gewrek, ev strana na. Yanî li gelek devera tê gotin em nabêjin bê çawa hat gotin û kê got û wilo. Bes hinek dibêjin ew strana na yanî Berê hatine gotin. Gelo hunermend ez dixwazim wilo tu vê bi rastî ev ev derd ê mû te gelekî me kişandî yanî. Dixwazim tu hinekî ser vê xalê biaxive. Ew stranê han gelo wilo taybetmendiya wan çi bû? Ez dixwazim wilo tu bide xuyakirin. Car carna hunermend li me hene wek mesela leşkeriya Sûrî dibe. Ez berê te leşkerî û me nêşte kemtir im dikarim te eqûbe bikim. Ev ne ev ne gotinek dirust e zane. Ez vê pirsê yan jî ez vê bersivê didim lê xwezî ew xelekin dihebin ku mirov karibe firehtir ji ber îro bîranîne mirov nikare ser van tiştê wilo biaxive lê xelek taybet ji bo van tişta hebe ez ê ez ê hazir bim ji bo kengî hûn bixwazin ez amade me lê ez ê vêna bi kurtayî bêjim. Ez xwe ez jî em dixwazin wilo li ser vê xalê yanî ew stranê ew stranê te anîn ziman te behs kirin. Yanî kê berî kê gotibe wana ne problem bike lê mirov eger bê stran a kê bû mirov dixwaze vê bêje. Gulîzarê gotin û awazên Nemir Bêbihar Yûsif Barazî gotin û awazê wî bin. Min berî Mihemed Şewo gotibe te gotibe hunermendekî di gotibe lê dema Yûsif Barazî piştî wê nadabe Mihemed Şewo gunhê kê ye? Lê lê pirsek di mirov pirskê dike vekirî. Ew stran bi dengê kê giyan milet. Rast. Ew muhim e. Ewana gelekî giring e. Armanca min jî ev bû. Ha ez vedigerim ez carê tim dibêjim ez dibêjim Mihemed Şêxo stran stranbêjî li cem wî na wekû huner name bû name. Erkek bû dixwest çi strana gi mesackirî bi bixwaze bigihînî vî miletî. Ji ber di dema ku Mihemed Şêxo strayê yan ew nifşekî wî wî wana ve zûr stran e. Medya kurdî tune bû wek ana. Radyo ka Bexdê û yê ka Êrîvan bû jê pê ve tişt nebû. Mabûn şevhêrka dê. Kasêt jî vê dema dawî derketin. Kasêt kengî misecelê mala wek ku tê bîra min salê heftê 72 siya de ji sed malî belkî te misecelak peyda bikira ew jî heta ku te biçûya saetkê ji wan bixwesta sed minetî li te dikirin. Ti nebû yanî. Dima di warê şevhêrka tenê de. Gelo bi dengê kê kê xwe fîdakar kir gi wan stranê gi nehatiyê belakirine guhê milet kê giyandine ew merov vedigere milet. Lê wekû danîna helbestê û awaz gava gi xwediyê wê na xwediyê wana bi xwe gotî min dayî Îmed min dayî Baha Şêxo min dayî hunermendkî din min dayî Mihemed Şêxo min dayî Seîd Yûsif min dayî Mehemûd Ezîz min dayî yanî ew ê awazvan û û helbestvan Ew azad û serbest bû bide kê? Helbet ew xwediyê stranê. Ew dixwaze. Ser bi şêwekî herî fireh ew strana wî bê belakirin man. Ya çêkirî ji bo bigê milet. Îca gava ki dengek hebû mîna ê Mihemed Şewo sînor pêşa xwe ne nedîtin. Sînor pêşa xwe nîn dengê xwe û awazê xwe. Dengê wî na li Qamişlo bû dengê wî na giya Başûr, giya Rojhilat, giya Bakur û Mihemed Şewo li Qamişlo bû. Hezkiriyê dengê wî na zû çêbûn. Di demeke gelkî kurd de û dengê wî na zû belav bû û ew stran bi dengê wî na hatin bihîstin. Helbet Yusuf Berazî bêbuhar di gelek hevpeyvînên xwe digotiye yanî spasî kiriye ev stran bi dengê Mihemed Şewo hatin giyan milet. Evana mirov kar vê bersivê tenê bide. Lê heger ez min bide ji ew ê navê te negotin la ez ê bêjim nav. Mehmûd Ezîz dibêje dibê stran min berî wî nagotine. Spas. Te berî nagotine. Lê ev 45 sal 50 sal derbas bûyî. Gelo ma ser wa her sî strana ya çar strana yanî te nikarîbû ku wa strana çêkiriba yan jî lê Mihemed Şewo got dema li vediger ez naxwazim pîvanê bikim di vê roja hanê de ji ber rojek bi rastî pîroz û mirov naxwaze ke van gotinê yan pîvana Mihemed Şewo keskî dir bikim lê ez vêna dibêjim ji ber gelek carî di hevpevînê xwe de anîn ziman û her min xwe girtiye ez naxwazim bersivê bidim rastî. Lê ez bedêla wan min gotiba ew strana min nikarî û bigiyanda Mihemed Şêxo giyandî ez spasiya Mihemed Şêxo dikim gerek wilo gotiba. Belê gelekî spas ji te re jî dema me ber bi dawî ve çû birêz Biha em gelekî spasiya te dikin ji ber ku dema te jî kurt e û tu gelekî mijûl î jî bilî wilo te hewl da ku bigihêje me ta ku dengê xwe jî bigihêjîne guhdarê Hêvî FM. Bi rastî mamoste tu ciyê spasiyê û yanî dema ku tu tê û rûdinê bi rastî em bi te re rûdinên wek hestekî rehetiyê tê me ji ez dizanim tê wilo li ser hunermend Mihemed Şêxo bi rastî çi qêsî mero biaxiv jî hindik e. Wek gotegot te anî ser ziman yanî bi demjimêra jî mero biaxive hindik e. Lê bes wilo mero dizane tiştekî gava ku bi dengê te mero dibihîse bi rastî ciyê kêfxweşiyê û ciyê rehetiya dil e. Em gelekî spasiya te dikin mamoste Biha Şêxo. Spas xweş, spasiya we dikim ku we me vexwend welew tevlî dema gelkî kurt bû lê hûn zanin girêdanê me hebûn. Belê gelekî spas ji te jî. Û silav ji bo hemî guhdarên Hêvî FM jî ê gel me guhdarî kirin û ez sersaxiya we teva dixwazim miletê me. Belê. Belê berî em dawî bikin têkilî ku bi me re hatî ser jimara 429 566 em bêjin siba te bi xêr. Siba we bi xêr. Wê sibaha te jî bi xêr. Kak Bahar çawa yî? Ser serê min, ser çava. Macid Xecokê bi te re yî. Macid Xecokê. Ser çava. Ser çava birayê Macid. Çawa yî? Bavê Rodî ha? Bavê Rodî. Ser sera. Baha. Kerem bik, kerem bik. Dengê te dir. Dengê min dir Baha? Belê, belê. Kerem bike. Mamosta Baha çawa yî? Ser çavê min, kerem bike. Xaniyê tu tê rûniştî û mala min e. Mala te yî? Mala min e. Go bêhna Xecokê jê tê. Ê ê xwe. Va bi welance min e Xelîl. Go ka jê lêx nisab kê lê bikin bo birnamij xelas bû. Silavê min ji bo we hemyan Xecokê ji xwe ji xwe Xecokê Xecokê beriya saetkê jî min di Ronahî TV digot min got Xecokê û Hemeşo û Bezûr in man di navê vevdûv girêdayî. Erê wa bû ba. Caro dî ji min lêxist got wa biha ser radyoyê. Ê min got wana ji wan lêxînim gilê nem qete bide çayekê xeter daxî dengî wî ketî hingî ji muqabela. Çayê nadin min ma çi bikim ji wan re ê xesîsiyê dikim. Ya kesî mesî nava rê nizam ma. Belê. Biha mert ebî daweta min jî lêxistî li ew cihê lê rûniştî ew zane. Erê wela. Gelekî spas bavê Rodî. Xwezî wa roja bavê Rodî xwezî wa roja em xort û ana em xtiyar bûn lo. Xwedê ji bo rojê daweta te danîn ser gişa lê merî goya ji xwe li porê biha bine law giş porê wa hene. Ê porî spî bûyî ê porî yoşiyayî. Ez o xwe mam ha. Na na to xwe nemayî ez ê sibê te pêş nekim. Sibê te pêş nekim. Gelekî spas bavê Rodî ji bo beşdarbûna te. Mamoste baş. Ebû Alan Ebû Alan silav kir te bike. Xelîl. Ebû Alan Xelîl anekê silav kî li mamoste. Merhaba. Serçavên bavê Alan. Hûn çawa ne? Ser sera. Em serê xwe li bejna bavê Felek tewînin. Sax be spas. Li giştikî hunermendkî hêja bû û dengbêjkî gelkî nazdar bû. Belê fermo. Û îro ez ber birnamcê te yê televîzyonê bûm, te ji Texalî gelkî nazdar got. Te got alê Xecokê em malbat dikin, bilfeil em malbat dikin û em xwe bi Hemeçêxo dibînin. Belê camêr in. Û stranê bavê Felek tim tablo ne. Tablo ne ji bo mileta, ji bo dilêşa, ji bo evîndara, ji bo kesê ê bindest. Ji bo kesê wetenî ê netewî. Em ji we ser we dirêj nakin xeyo. Gelekî spas. Spas bavê Alan ji bo beşdarbûna te û ji bo têkiliya te bi me re. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Me dixwest em dawî bikin bi strankê ji mamoste Baha. Wek got di dilê min de bû dizanim lê gotiba min gotiba. Ev dengê ketî. Dengê ketî jî lê lê deng li dinyayê bi dengekî gelkî xweş e. Em bi hêvî ne. Em ê spêdeya xwe, spêdeya Hêvî FM ya îro taybet li ser koçkirina Nemir Mihemed Şêxo me pêşkêş kir. Li em ê xatir ji guhdarê xwe bixwazin bi strankê ji mamoste Baha. Belê guhdarê me ta şemiyê ta spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Ez bi we re bûm pişt maykê Kaçê Osman û hevkarê me Îmad Darî û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Spasiya kesê ku beşdarî me bû di riya telefonê re em gelekî spasiya we dikin ser guhdarkirina we û beşdarbûna we û her dem bi Hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin. Hêvîdar im dilê we bi dengê min ketî lê biburin me. Ser seraser çawa kerem ki mamoste. Şeva tarî li min reş bû, berê min rêçê wer çaş bû. Gelî kûrin çiya tevda li min baran û baweş bû. Şeva tarî li min reş bû, li berê min rêçê wer şaş bû. Gelî kûrin çiya tevda li min baran û baweş bû. Nema ruhnî dibînim ez, çi sersem bûm çi gêj bûm ez. Nema ruhnî dibînim ez, çi sersem bûm çi gêj bûm ez. Min rê winda kirin tevda, di deryayê xema min ez. Di deryayê xema min ez. Min rê winda kirin tevda, di deryayê xema min ez. Di deryayê xema min ez. Nema karim bikim sabrê, ketim axîn û nav zecrê. Nema karim bikim sabrê, ketim axîn û nav zecrê. Hejarî pir li min zor kir, gelo min girt çawa ev rê? Hejarî pir li min zor kir, gelo min girt çawa ev rê? Gelo min girt çawa ev rê? Ev e yarê li min wer kir, li min barê xeman bar kir. Ev e yarê li min wer kir, li min barê xeman bar kir. Felek jî bû neyara min, li gel dijmin bi mir şer kir. Felek jî bû neyara min, li gel dijmin bi mir şer kir. Li gel dijmin bi mir şer kir.